Belê li ser vê mijarê ji aliyê siyasî ve jî em ê şirove bikin. Zêberê xwe bidim mêvanê xwe birêz Omer Koçerî, neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya li ser vê babetê ez ê li gel wî gotobêj bikim. Birêz Omer hevdema te baş be. Ser çavaya pişt lava. Birêz Omer, pirsyara ku berdewam tê kirin, ji ber çi kiryarên revandina law keçên Kurd tên bicîkirin li Rojavayê Kurdistanê, sedema vê yekê çi? Ne. Bi rastî lava ev çîrok çîrokekî kevn e. Em karin bêjin rêxistina menzûma pkk bi şêweya giştî hîca çêbûyî heta niha Va kiryara pêk tîne yanî gelek yanî xaseten yanî qadîn mezin ê pkk jiyet kirin û bikaribin çawa zaroka ji nav malbatê wa bikişînin çawa wa perwerdeyekî nû wa perwerde bikin. Ve ev çîrok rastî çîrokek kevn e yanî diyar e yanî menzûma pkk heyî menzûme ye. PYD'ê nikarîbû xwe ji vê mezlûma xilas bike, ji vê eqlê heyî çewt xilas bike. Niha em dibînin li 2014 heta niha gelek zarok ketine zarokê yê çar salî, 15 salî, deh salî, 12 salî ketine nav bêxistinê wan de. Bi rastî yanî sedemek yanî yanî tiştekî gelkî nexweş e. Em dibînin yanî biryar hatine îmzekirin navêna YPG û Munezematên Duwelî de di vî awa de kar dikin. Wisa jî wisa jî roj bi roj ev ev melefê he nehat rawestandin. Rawestandina vî melefî bi rastî rolekî gelkî yanî negatîf li ser li ser yanî malbata kurdî heye bi şêweyekî giştî ya Rojavayê Kurdistanê. Yanî îro wextê zaroka dibin du heyva tenê bi wan perwerde bikin Piştre ew zarokî her divegerin malê xwe yanî hatine perwerdekirin bêjin wa ciya wa bavê wa mumkin e we ji herî bidin. Bi cih hesab cem te çiqasê nexweş e yanî zarok nikare nema karê xwarina û ça û qewa ciya xwe û bavê xwe vexwe. Dibêje wela hûn me ji herî bikin hûn me bikujin. Baş e Birêz Omer. Birêz Omer eger tu dengên dibihîze te behsa rêkeftina navdewletî ya ku di navbera Qesedê û Netewên Yekgirtî de hatiye emzekirin li ser qedexekirina em bêjin binçavkirina zarokan û leşkerkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê lê tevî vê rêkeftina navdewletî jî û tevî ku sozên dane lê hîn jî ev diyarde berdewam li Rojavayê Kurdistanê. Bi nerîna te heta kengî wê zarok werin revandin li Rojavayê Kurdistanê, keç û lawên Kurd li tevaya navçeyên Kurdî wê bên revandin û leşkerkirin ji aliyê PYD'ê? Yanî lava meselen ji te ji wan pirs dike, dibêje wa çima ev kiryarê çew têne kirin? Dibêjin dibêjin xort nemane. Ma niha ev pirse he mirov nake û xort nemane ma niha ev yanî ev bersivek e li xort nemane di Kurdistanê di Rojavayê Kurdistanê de. Wextê ku dibêje xort nemane di Rojavayê Kurdistanê de mana ku te yanî ew ya ewil te 13,000 xort te dane kuştin di kerê DAIŞ'ê de û te kiryarên nebaş kirin, te xistin eskeriya neçar kir heta xorta xort bi deha bi seda xort bi hezara xort revî çûne Kurdistanê û çûn Ewropa. Yanî zarokek nikare zarokek nikare silah hilgire, çekê hilgire ser milê xwe. Bi çi awayî tu wî zarokî Tu dibê şera û cenga ev tiştekî tiştekî wadih e, tiştekî eşkere ye. Tu wan zarokan ser kêfa xwe bikişî. Tu wan zarokan perwerde kê ser ehlaqê tu bixwazê, ser tişta nama tu bixwazê tu bigihînî wê zarokî. Yekî xof bê û ji bîwer bê mumkin e mumkin e ne weke ne weke mexdûma we bifikirê. Bi vî awayî em dibînin, em dibînin ev tiştekî wê ev ev kirarî heye nesekinê, berdewam e, wê berdewam jî bibe. Yanî xaseten yanî mesela me digot piştî van yanî danûstandin û hiwaratên navêna Encumena Kurdî û Menzûma PYD'ê de mumkin e ino bigihên astan, bigihên biryaran ev çêkirina bisekinê, ev meseleya bisekinê diyar e hêj berdewam e, wê berdewam bê. Hinek jî bêjin ev Kiryarên tê kirin, ev xwe xwe tê kirin da îhrac bikin yanî pelka Mezlûm Ebdê ya niha li ser kar dike îhrac bikin. Teban ev jî hemî ji tewcîhat ji ji Qendîl in. Ev mesele hemî Qendîl îdare dike lava. Ji xwe pirs di vir de yanî yanî ji ber çi PYD guh nade tu aliyekî û di siyaseta xwe de berdewam yanî dema ku guh nade tu aliyekî ne rêxistinên mafê mirovan ne ENKS'ê ne aliyên navdewletî û di siyaseta xwe de berdewam ev nîşana çi ye? Dixwaze çi nameyekê bigihîne Kurdan? Yani bi rastî dengê min vedigere. Dengê te zelal e. Ez nikarim bêjim bêjim nava. Yani ev yani nameke nameke PYD manzumekî de ye ev manzuma he mesleheta miletê Kurd naxwaze. Ev nama ev e yani weyla nexwe yani ka yani ka niha mesela em karin bêjin ino himayeta gelê me Rojavayê Kurdistanê tê kirin bi rêya wan zarokan mana ev 12 13 hezar pêşmergeyên perwerdekirî caz hene pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê û heta niha perde vî milletî qebûl nake asan naqşe ser wê kirin. Yani Kurd ne hewce yani zarokên basît zarokên 14 sal pasan ne heta herin şera û cenga û herin kar bikin ji bo himata wan yani. Birêz Omer, berdewam malbatên revandiyan kes û karên wan daxwazê ji PYD dikin, ji aliyên peywendîdar dikin Rojavayê Kurdistanê ji bo diyarkirina çarenivîsa zarokên wan. Ji ber çi PYD çarenivîsa wan diyar nake? Sedema vê yekê çi ye? Ev jî pirseke û dirê mirov kêşe ne pirsa ha. Yani çi mesleha PYD heye inkar dike dibêje zarokê we ne cem e ne. Yan wê piştî sê çar heyva nîdanê el bidin. Wextê wasitayekê hebe û yek bi qewet be û mesle bikaribe bigihê cî û xwediyê biryar e û qerar e û navên mezin in hinek alem çûne zarokê xwe jî dema we anîne. Ev dixwazin zarokê feqîra belengaza ewa bibin wê bikarin tiştekî bikarin dîfaa xwe bikin yanî. Vê awayî bi rastî ev kar berdewam e û ev kar jî heta niha wê berdewam be. Yanî diyar e PYD guh nade tu rêxistinê duwelî, guh nade miletê Kurd û Rojavayê Kurdistanê, guh nade Encûmena Niştimanê Kurdî û yanî roj bi roj ev çîrok berxirabûnê diçe. Baş e, tu dibêje ev diyarde, ev kiryar wê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD ve berdewam be. Eger berdewam be wê çi bandorê li ser civaka Kurdî dirûst bike û der encamên revandina law û keçên Kurd wê çi bin? Yanî zarok malbatên Kurda îro Rojavayê Kurdistanê de lava yanî metirsîkî mezin de dijîn bi rastî yanî îro yanî emrê wa dibin 16 17 sal nizanin çawa wa birevênin wa derxinin ji vî imkûna he ji ber herin medresê mumkin e bên girtin herin firnê mumkin e bê girtin herin xwarinekî bîn mumkin e bê girtin vê tehdîdekî zehmet û mezin ser we heye ve yanî bandorekî gelkî negatîf wê bê kirin tekwîna yanî malbata Kurdî aîla Kurdî ya heqas yanî mihebet û hezkirin nav zarokê wa de hebûn ev hemî wê bişkê û roj bi roj roj bi roj ew yanî wilo tefekuk wê çêbê li ser zayîdê malbata Kurdî aîla Kurdî. Baş e, dawîn pirsyar e. Rojên bê de yanî wê gelek nexweşiyên nefsî peyda bibin li Rojavayê Kurdistanê li ser vê mesela heyî ev çîroka heye ino ev melefê PYD naxwaze bisekine naxwaze qepat. Dawîn pirsyar e birêz Omer yanî çare çi ye ji bo rawestandina kiryarek bi vî rengî diyardeya ku niha li Rojavayê Kurdistanê berbelav bûye ji aliyê PYD ve yanî ji demeke dirêj ve zarokan direvînin em bêjin ciwanên jêr 18 salî direvînin keçan direvînin bi nerîna te çare çi ye? Çare niha ev guftûgû û hîwaratên niha di navbêna meclisê û mabêna partiyên Wehda Wetenî a niha PYD kîşa wa dike herê serî hinek sewabit û qewaidê baş bê danîn li ser mesela leşker leşkerê roj vegerin welatê xwe welatê xwe himayet bikin û xort yani heta mesleha rawestê divê xort netirsin û wela wê bên girtin. Xort halê xwe ne be cibarî. Xort tewaî berê xwe bide leşkertiyê kar bike bixwaze vî qetayê de bike kar bike bila ema bi şiklê neçarî û îcbarî nabe. Roj bi roj wê xirabtir bibe. Belê zor spas ji bo yê mêvanê me birêz Omer Koçerî neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.